درود دوستان، امیدوارم که حال همگی خوب باشه. امشب من به همراه دوستانم براتون اجرای زنده داریم. سر کوی دوست جانم. Piştî nêzîkî salekê ji cezakirina konserteka online ji aliyê hunermend Perestû Ehmedî ve, niha hewl tê dayîn ku biryara dadgehê ya li dijî wê hunermendê were cîbicîkirin. Di sala 2024 an de Perestû Ehmedî konsertek bê amadebûna ti kesekî saz kir. Lê belê rayedarên Îranê ev kar weke binpêkirina yasayên welêt şîrove kirin. Perestû Ehmedî, jenînvan û endamên tîma konsertê hatin desteserkirin. Piştî çend rojan bi kefaletê hatin berdan. Lê niha dixwazin biryar were cîbicîkirin, êdî cezaya 74 qamçiyan li ser Perestû Ehmedî û jinînvanan hatiye sepandin. Her wiha cihê sazkirina konsertê ku cihekî dîrokî bû hate girtin. Li gel van hemûyan Perestû Ehmedî ji bo dema du salan ji çalakiyên hunerî û gotina stranan li Îranê hatiye qedexekirin. Mehkûmbûna bi lêdana qamçiyan ango vegera serdema kevirî ye. Ez pêşniyar dikim hejmara qamçiyan were dabeşkirin û ez 70 qamçiyan hildigirim ser milên xwe. Bi rastî mijar ne cihê henekan e û ne tinazî ye. Sepandina ceza li ser Perestû Ehmedî kervedaneke berfireh a hunermendên Îranî li pey xwe anî. Hejmarek ji dengên naskirî di nav wan de Goguş piştgiriya xwe ji bo wê û hevkarên wê nîşan dan. Her wiha çalakvan û hunermendên din di nav wan de Nazenîn Bunyadî ev biryar bi tundî rexne kir. Ez li ber televîzyonê derbas dibûm û diçûm metbexê. Ji nişka ve min ev nûçe bihîst. Min hêj baş ji nûçeyê fêm nekiribû dema ku min dît ku xanimeke ciwan li gel orkestraya xwe stran digotin. Gotin ev li nav Îranê ye. Di destpêkê de hayê min jê nebû ku temaşevan û cemawer nînin. Min got qey konsêrtê saz dike. Lê ji kêfa ez hişik bûm û min nedizanî çi bertikê nîşan bidim. Ji ber ku kesek jî ji mal nebû. Hevala min a ku diyar bû hay ji xwe nemabû. Zimanê min hatibû girtin. Niha jî ku ez vê dibêjim dîsan zimanê min tê girtin. Ji kêfa vê ku Perestû ya Ezîz ew tabû şikand û bi wê wêrekî û curetê ku li gel tîma xwe ya orkestrayê nîşan da, ez gelekî kêfxweş bûm. Perestû Ehmedî 29 salî ye û xelka bajarê Nûşherê ya parêzgeha Mazenderanê ye. Ji 14 saliya xwe ve dest bi gotina stranan kiriye û piraniya berhemên wê di warê muzîka folklorî û stranên kevneşopî yên Îranê de ne.